Wekû alîkarîkî ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li kampan dimînin û ji ber guhdaneke baş bi rewşa wan ya tenduristî, doh roja şemiyê grûpek ji pizîşkên pispor yê Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê dimînin, xwe bexiş seredana kampa Gewregoskê ya penaberê Rojavayê Kurdistanê kirin da ku xizmeta nexweşê kampê bikin. Rastî me em mecmûek ji doktorê Kurdistana Sûrî her demekî em dixwazin her mehekî kêmtir zêdetir em wekû hemlekî tewî pê dirabine nû li kampata ev derê deverê ku bêhtir tecemua miletê me ê penaberê Kurdistana Sûrî tê de heyîn. Fe em her demekî dixwazin werê li va kampa bi hemlekî rabin mecmûek ji bizîşka ji doktoran e ji bêhtirê îxtîsasata mewcûd in. Em dirabin ji bo pê nexweşînê meselen ê di kampa de heyîn qidr el îmkan çi em mualece bikin û hinek derman em adeten bi xwe re tînin ji em dermana jî bela dikin. Fe hedefa me jî ino her demekî û demekî em muhawele bikin arîkariya gor mumkin yanî em li va deverê henê xaseten li kampa de bi îtîbar grûpat in û mecmûek mezin ji penabera tê de heye em vê hemlê dirabin me ku mecmûek ji Bizîşkê Kurdistana Sûrî. Mecmûak ji doktorê xelkê Rojava texesusa mutexesis in hatine kampa Kewregoskê ji bo karekî xwebexşî bikin bo xelkê Rojavayê Kurdistan. Karê doktor hemû texesus hene doktorê ê jina heye, doktorê ê zaroka heye, doktorê ê batinî û dil heye, doktorê ê cîrahê heye, ê şikandinê heye. Ev mecmûa ji doktora hatine nexweşa bibînin, xizmeta nexweşa bikin. Ew halatê miaqed bin, halatê pêwîst bi bi nexweşxaneyê bi, pêwîst bi emelî bi, mumkin karibin musaedakê jî bikin zîyatirî hatina wan. Xelkê kampê kêfxweşiya xwe ji vê hilmetê re dane diyarkirin û hêviya berdewamiya wê kirin ji ber ku ew sûdeke mezin ji zîrekiya van pispora dibînin û ji aliyê xwe ve jî rêveberê bingeha tenduristiya kampê Destxweşî li pizîşkan li ser karê wan kir. Xwedê em dixwazin ev dektor mustemir werin yanî ji me re baş e ji vî miletî re baş e. Çiqa ev şev nexweş dikeve feqîra tên mustewsifê ne derman hene ne textor hene yanî gelekî zehmet e ji me re. Çiqa her fetrak û fetrakê yanî ev dextoran abê gelek musaedê bi me re dikin û gelekî bi va nexweşa re dikin. Yanî em kêfxweş in ku ev textoran abên her fetrakê yanî bên ji bo me gelekî qenc e û gelekî baş e ji bo ji miletê me. Hatina wan bi rastî bo wê derê tiştekê gelek gelek balkêş û baş e. Hemî carê ez wisa dibêjim. Çunke hatina wan hem dibe saportek bo me wekê mistewsefê we bo xelkêş. Gelek care me arîşe cem me çêdibî ser mewzûê dermana û pêtiviyê dermana û gelek şitê dî. We ew diktorê gava dêne wê derê jî nûke îro hatîne wê derê hemû diktorê îxtisas in. Ew şitekê dîsaneke dibêjim şitekê gelek gelek baş e bo me. Gava çunke xelkê wê derê gelek cara meselen dêne cem me rast e diktorê me ji hemû diktorê îxtisas in bes ne hemî îxtisas in. Meselen ew diktorê me hene diktor weka GP ewan dibînin yanî weka diktorê am. Bes gava diktorê îxtisas dêne wê derê bi tekîdî fuhusatê wan baştir e we teşxîsê wan baştir e. Ji ber ku tenduristiya mirov ji xalên giring e, van pisporan jî giringî dane vê yekê û zîrekiya xwe xistin bin xizmeta penaberên ku li kampê dimînin. Û her wiha tekezî kirin ku li ser alîkariya penaberan berdewam bin.